Guhdarên hêja û delal dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef di xelekek nû de ji goşeya nûjdar bi we re me. Û di vê xelekê de ez li hola Diktor Mehcûb Mer'ê yê pispora di nexweşiyê gurçikan de. Û mijara me ya vê xelekê nexweşiya seretan li mesanê. Dem baş diktor? Dem baş, ehla û sehla. Diktor mijara me ya vê xelekê seretan li mesanê ye. Nexweşiya seretan li mesanê çi ye? Nexweşî seretan li mesanê bêhtir bi yê mezin bi emir re çêdibe. Bi zaroka re gelekî kêm e, dikarî bêjî nîne jî. Bes belkî halatine nadir hebin çêdibin bes bêhtir bi mezina re çêdibe. Emrê ser 50 salî re. Halat hene kêmî hingî jî me dîtine yê sih salî û 35 û 40 jî bes bêhtir bi şekil am ser 50 salî re çêdibe. Seretan li mesanê enwaî wa jî hene, seretanatin hene jî sethî ne û sivik in û dereceta xebasetê kêm e û hinek hene mutewessit û hinek hene alî li xebase. Exlebê vanê daîmen nexweş muracaa me dike iktîşafa wê ne inu destava wî xwîn nav de tê ya biçûk nav bol de xwîn tê. Ewel weke dibê arad muracaa bi vî tiştî dike. Piştî miho jê re fehsê çêdike û îko xuya dike. Seretan li mesanê cem mentiqa me baş hene di nav nexweşa de. Daricin xaseten di nav umalê rimêlan dişuxulîn de carê. Niha umalê rimêlan jî kêm bûne bes bêhtir me di nav yê umalê rimêlan de keşif dikirin seretanatê mesanê. Çi sedemê vê tiştê ye? Sedemê vê tiştê belkî teamila wanê bi mewadê kîmyayî re bêhtir heye, bi gazê re, bi hewa ku distênin, xwarina ku dixwin ev hemû tesîratê wanê hene. Yani rimêlan daimen umalê xwe dişiyênê tehalîla hemû key senê wî ji war çêdikin ew dikin heta di rêya xwe re ew bi xwe jî tişta gelek tişta keşif dikin. Seretan li mesanê wexta ku îlaca wî nexweşik bibe şîfa tam pê dibê serê 100%. Bes gelek nexweşên hene xaseten yê ku tirse hen yanî muracaat dixtor nakin ji ber tirse hen. Eno çav xwînê dikin ew dilê xwe xweş dikin dibêjin ne tişteke û remla û belkî iltîhab e û belkî vî tiştî ditawilênin tawilên heta bi sala ser wa ve diçê bîkûn dineşirê. Bes wexta ku zû muracaa bikin Di merahilê pêşî de, sethî de rehet dibe şîfa tam. Terîqa wê ya çawa em keşif dikin, piştî nexweş tê cem me em jê re tenzîrê çêdikin. Tenzîr bewlî dibêjin hê de tenzîr mesanê texdîr mewdî em ji war çêdikin û sivik e û nexweş pê aciz nabe û rasen piştî tenzîrê diçê malê yanî texdîr nîne. Iktîşaf em dikin inu halo hecmê wê na piçûçik be em rasen em dişênin em tecrîf çêdikin jê re. Piştî tecrîfê re em wê eyînê dişênine teşrîh meredî. Û teşrîh me re dî ji me re dê xuyakirin û dereca xebaseta wê çawa ye û çi tebeq standine ji mesanê û rengê wê çi ye ji ber enwaê wa hene. Piştî wê re wexta sethî bê û dibêjine huleymî û ti meşakilê dî nebin îlac ev tenê kafî ye bes muraqebe divê her sê heyva di xîlalê du sala de tenzîr muraqebê me ji war çêdike. Carna jî dinekisin. Dîsa şîn tên em dîsa ji wan re tecrîfê çêdikin. Fî hal merhele bi hûr dibê ketibê ketibê tebeqa adalî de em dibêjin divê vê carê icraat nedî dibin. Yan istisal mesanê cezrî ji war çêdikin mesana wanê kamil dirakin û ji dêla mesanê mesanê sin'iyê ji roviya ji em'a el xelîza ji war çêdikin. Ev emeliyat mezin in û li va dira çênabin hesren divê merakizê wayê xisûsî hene di asîmê wa dira. Û dîsa şîfa tama wexta întîqalat nebin xaricê mesanê. Merahil nedî hene bîkûn werem gelekî weke dibêjin werem xazî yanî cîdar li mesanê hemû girtiye û gelek buar hene û întîqalat hene ji derveyî mesanê ev ne îlacat teltîfî yê ji ware dibin bes hema enu nexweş mirtah bibê di tebewil de û ew de û yanî heta heta mirî tê bijin îlacatê teltîfî ji wanî re. Doktor te behsê kir te got ev emaldir mêlan ew ev gelekî bi vê nexweşiyê dikevin. Ev sedema eno cewê am tesîrê li vê nexweşiyê dike ew dibe sebebek reîsî ji vê nexweşiya seretan li mesanê re yan na? Cewê am tesîrê li siheta însên kamil dike û di nav wî mesanê jî. Niha mentiqa me gelekî lewitiye. Va her sê çar salê talî cewê me bûye cewekî gemar. Toz, dû, duwê trimbêla, duwê heraqa, duwê tu bêje çi cem me hene heta yê va muwelîdata yanî cewê me gelekî lewtiye. Ev wê bê sebebekî reîsî niha belkî xuya neke niha piştî şeş heft sala dî gelek tesîratê wa wê li insên xuya kin yani teşewahatê xuliqî wê zêde bibin, seratanat wê zêde bibin, êşê nefsî wê zêde bibin. Ev hemû tesîr didê milet, didê zaroka, didê didê miletê weke dibê sivîl yani medenî heta neçî ser şoxlê xwe jî di mala xwe de jî bes tiva xazata tijî distênê û dibine sebebekî mezin ji êşê pîs re. Niha mentiqa me gelekî gelekî lewitiye ji va tiştê here û ez dixwazim di rêya îzaha were deng bigihê yê însanî menî bi va tişta hene. Va heraqê henê karin biqulibênin bixine terîqeke ser kehrebayê dû kêmtir bibê, gemar kêmtir bibê, heraqê nava bajêr bixeyrênin yanî hinek hene ji xeyrî deng û ewna eme qebûl em bes bila Çekî hîmayeta cewê xwe jî bikin, cewê me em tê de dieyşin, dara zêde biçênin, matorê paqijtir bênin, dûyê wa kêmtir bibê. Yanî zerfeke û em tê de ne bila hemû alîkar bin pevre xweş kin. Doktor wek parastinekî ji nexweşiya seretan li mesanê re parastin jêr heye yan nexweşiyeke adî çêdibe? Parastin ji nexweşiya hemû kare heye û di nav wan de jî ya seretan li mesanê. Bêhtir sebebê seretan li mesanê ji xeyrî va tiştê me gotî jî yanî new'ne xwarinê hene madek tê de heye dibêjin înîlon li tavê jê de çixare gelekî sebebekî reîsî ye mewadê ku dibêjin weke herq çê dikin ewna jî hemû tesîratê wan ê ser mesanê hene new'ne xwarinê yê ku tûjatiya zêde ewna ev hemû teheyuc çê dike dihêlê weke teehub ji vê nexweşiya here. Û ya di dewa wexta nexweş muracaa textor bike bi ey tiştekî ne tebîî dît. Ne şert e inu xwîn, carna jî em dibîjin zehîr bewlî, teeddud el bîlat yanî gelekî derdikevin herqa bewlîyê. Ev tiştê henê got çêbûn û bîlê demewîyê yanî xwîn derkeve ey e'rad ji vanê derkevin nexweş zûka muracaa textor bike. Ne şert e seretan jî bê yanî bila bê tirs herê cem textor. Îlaca wî na heta seretan jî bê wê bê serê 100% jê rehet bê. Nexweşê min hene yê ku muracaa kirin û serê 100% jê şîfa tam bûne û nexweşin hene merahilê muteqedim de muracaa me kirine çare nakê wanê. Yanî hemû weke wîqayet ji îlacê çêtir e û muracaa textor tiştekî besît jî bê bila bikê îlaca xwe bikê çêtir e siba bibê tiştekî mezin û teklîfa madî jî û ya sihetê jî hemû ser dideyne. Dawî dem gelek spasiya te dikin doktor. Ahla û sehla ser çava hatin. Guhdarên hêja û delal hêviya me ew e ku êş û nexweşî dûrî jiyana we bin. Ta xelekeke din ji koşeya nûjdar bimînin di xêr û xweşiyê de.